Dem û her çaxên me bi kêf û xweşî were derbaskirin. Kesên li van kêliyan de li me temaşe dike, her wiha jî guhdarî dike. Dubare em bore ne bi xelekekî nû ji bernama Jiyana Dayikê. Xeleka me vê heftiya hanê jî em tê de bûne mêvanê gundê Qulan. Ji xwe niha jî em gel dayika xwe rûniştîne jî bi hev re em derbasî cem wê bin, him jî ji nêz ve em wê nas bikin. Dayikên hêja û delal ji xwe em li gel dayika xwe jî rûniştin ka bi hev re em wê nas bikin. Dema te xweş bî yadê. Ala ser çav. Çawa ye rewşa te çi ye? Walla elhamdulillah bira hûn sax bin. Gelekî spas. Hûn xêr û silamet hûn Kurdistana xwe bistînin. Sax bî yadê. Hûn tê di rûnê westendiyê bes hînê Hîn jî ji me kuştin û lazim e. erê yadê. Em ê bistînin. Erê hînê em şehîda didin. Belê rast e. Û hînê em Erdogan ji me nagere em ê çi bikin. Belê. Ya dê ka destpêkê ez te nas bikim navê te çi ye, tu qîza kê yî? Navê min Ezîzayî. Serçava. Ez ca Şeyh Îsmaîl im. Serçava ya dê. Ez Ezîza Mihemed Hisên im. Ser her du çava ya dê. Tu sax bî ya dê. Ya dê niha ji min behsa jiyana xwe bike. Jiyana te çawa derbas dibû di dema berê de? Bi Xwedê ya dê dema berê ez 14 salî bûm. 14 xelas kir ez hatim cem zilamê xwe. Zilamê min laya pêm bû. Belê. Bi Xwedê 200 kulekî hebûn û ez koçer bûm. Min 20 sala koçeriya Çayê Evdilezîzê kir. 20 sal dû hev. Erê bi Xwedê 20 sal dû hev. Heya lawkê min î axîr Xwedê dayî min zilema çû. Belê. Û bi Xwedê ya dê te'b hebû. Te'b hebû bes xweş bû. Belê. Xweş bû yanî em bi heyata xwe yanî em ne dişêrîn xweş bû bi me. Em diçûn pûş. Me pûş piştiya tanî. Me bênder çê dikirin, me heşa bi dewara û bi zincera hûr dikir û me dikişand dixist loda û me dida kulika û bi Xwedê me pir te'b dî. Erê bi Xwedê û nanê sêlê bû heya dibû bihar me me nuh nanê tenûrî lê dixist. Di payîzî de me nanê sêlê lê dixist heya dibû bihar nanê tenûrî. Yanî çima wilo ferq dixist nav wê de yanî? Ê yanî ê berê digot vayî bû ziftan em îca nanê sêlê lê xin. Belê. Eh yanî tenûrê me hebûn jî. Belê. Û bi Xwedê em Yanî me gelek te'b dî û em heya niha jî û înşellah em li dû şehîdê xwe ne û heya nuqtek xwîna me hebe û Xwedê em yadê em gelek me te'b dî yanî tu te'b dixwazî me gelek te'b dî me av ji ji bîra tanî vê derê deh rojê deh 15 neqil av ji orta gund me tanî me heywan xwedî dikirin. Me pûş dida hevdu, li dû pûş me xernûb dida hevdu. Li dû xernûbê îca me agûr ji bo kuleka dida hevdu. Û Xwedê fetrakê îca zarokên felahî girtin, zarokên cidih bûn îca bûn felah du sê sala. Û Xwedê yanî ta me gelek dî. Belê. Rûniştin tune bû ya dî. Na. Ji tiştekî xelas dibûn we çê dikir hûn dest bi tiştekî Bixar jî ha bixar. Hêdî hêdî karê me xelas nedibû. Belê. Saet şeveq lê dixist em radibûn heya dehî şevê. Belê. Em e nuh karê xwe xelas dikir. Em nuh hebkê radiketin. Belê. Erê bi xwe. Belê niha dema we kar dikir jî dibe ku zarokê we jî hebûn wê çaxê ne wilo? Eh. We zarokê xwe li ku de datanî, we li ku de Xwedê ya dê bi Quran carna zarokê me rûya me pir şîr bida çar car bûn. Em dihatin ser wan. Me zarokê xwe datanî û em diçûn kar. Em ji xwe diçûn pûş heya saet bû 12 em çolê bûn. Me sibê şîr dida wan û em diçûn. Û bi Xwedê zarokê me feqîra di vî halî de li erdê bûn, li ber dîwara bûn. Mala min şewitî Şehîd Îsmaîl cîranek me hebû, mala wî va dibir deyî. Digot wextê tu de tu tê îca tu dî vî çaxî wextê paleya em dihatin îca em diçûn gunda. Di rastil ku bû em diçûn wê derê. Îca digot digot Îsmaîl bi çarpîka tê heyî ya wê newalê. Belê. Got li benda te yê heyas tê min ê ca raştayê baniya malê. Belê. Yanî zarokê me jî ezab dîtin û me jî ezab didî û yanî me bi xwe dernedixist. Erê bi Xwedê. Yanî niha te te qal kir te got 20 sal hûn diçûn Çiyayê Ebdilezîz û we karê xwe dikir. Hûn diçûn wê de tu kê meselen û ji bo çi hûn diçûn? Em ji bo kuleka diçûn. Me konê me hebû, konê mû bû ê sê stûnî bû û me mite me mû vediçirî û mû çê dikir û dirist û me dikir teş û me dixist kona û me çû li çiyê vedigirt. Em sê meha li çiyê diman. Heya dibû. Yanî di salê de hûn sê meha diman? Eh. Belê. Erê di salê de sê meha diman. Li wê derhanê ji yadê ekîd we mastê xwe çêdikir, we şîrê xwe çêdikir, dema Erê bi Xwedê. çêkirina penêr. Xwedê me penêr çênedikir. Li ser çiyê bûn em. Me penêr çênedikir. Fetrakê mekîna me tune bû. Yanî rû carê 15 cî dew me dikila, jêr digot stêrka şivana hildihat em diçûn, em radibûn ser xwe. Wîca vê taliyê fetrakê çend salekî me mekîna şîr kirî. Wîca me şîrê xwe li mekînê dixist, ê tirole ê bê şîr pir bû. Ê bi şîr hindik bû. Wîca me sibê dixist meşka xwe me dikila me çasira konê xwe bilind dikir û me dikila bi Xwedê a rûnê wa derdiket jî. Ya dê wê demê we çi dikir ji rûn û dewê xwe? We difirot li aliyê wê de ya we dihişt heya hûn werin? Em me di carekê dibir dibirin ya Hesekê ya dibirin Dêr Mêrê difirotin û cara dinê me bi xwe re tanî malê. Îca xelkê rûn dikirî wê çaxê. Xwedê yanî pir xweş bû. Rûnê hur xweş bû, nivîsk xweş bû, qeyma xweş bû. Ew qeyma a ser sênîka me Nanê tenûrê tilê xewro til ber deyne. Erê bi Xwedê min dihat vir me nanê tenûr bes li wir nanê sêlê bû. Ser çiyê. Belê. Yadê niha ez bêjim ew rojê hûn li wir diman hûn û malbat giş diçûn newlo yanî te zarokê xwe wan jî bi xwe dibir. Zarokê min ê medres cidih bûn ê medresê li vir. Li vir dihişt. Ew xwak xwe li vir bûn. Xwa wan ê mezinî ewil. Û em ez û bavê wan û û zarokê hûr û û du keçik em diçûn berikî. Belê. Niha zarokê te bi xwe jî dema ku em bêjin taybet di vî gundî han wilo mezin bûn û ev herî zêde kîjan kariyê te ji destê te bin destê te girtin û temam kirin? Yanî te zarokê xwe fêrî çi karî kir? Bi Xwedê zarokê min keçikek min hebû. Dûrî van dera Abdulhitanê ket mir. Yanî heya te bixwesta fehman û jêhatî yanî çi karê min dikir wê jî dikir. Bi Xwedê. Wê jî dikir yanî carna ez diçûm ber kuleka min dihatim vir carna ji bedêla zaroka min dibir min ma pûş dibir çûm pûş û min kulekê xwe jî bi xwe re dibir. Xwedê ez dihatim keçika min Gulperî rûn germ kiriyê û me şiştinê meşk diştin ceft hebû berê pê wer dikirin û xwê pê wer dikirin yanî heyatek pir xweş bû. Belê. Tevî niha wekî din karê ser dista wan di vî gundî hanê de te tiştek çêkiribû? Neqiş be, tatrîz be, dirûtin be. Xwedê yadê min dirûtin dikir tedî me bi desta vê talê me mekîne kirî. Keçikê min mekînê çekê me didirûtin. Min neqiş nekirî wele. Belê. Yadê te dirûtin ser destê xwe çêdikir? Dirûtin te ser destê xwe çêdikir Erê, erê. Yadê çima meselen dema berê de wek ev hûçikê te wilo li xwe dikirin? Erê, anha jî min xwe dikim. Anha jî li xwe dikin, erê. Anha jî ez li xwe dikim. Yanî meselen ez bêjim hûn çima herî zêde ev li xwe dikin? Ez dixwazim vê eşta nas bikim. Ê bi Xwedê em çekê kurdî heya em bimirin me çekê xwe yê kurdî li xwe kirin. Belê rast e. Zaten her meselen ez bêjim her mukewinekî bi çekê xwe û cil û bergê xwe jî tê naskirin. Erê. Em jî wek kurd meselen dayikê me herî zêde bi ev kirasê xwe ê gitim wek hûçik jê re dibêjin. Li xwe dikin û pê tê naskirin. Erê welleh. Xwedê ya dê heya niha yanî meşek li ku bû ez diçûmê. Belê. Civîn hînê ez derimê. Bes meş ez nema karim ev di sê sal hevala ez min got bes were. Belê. Got ez tu dibetilim got welleh dibetilim pişta em dêş. Belê rast e. Em salê çûn jî çûn meşa serok Qamişlo wextê li Qamişlo. Û jê pê viz neçûm bi xwedê. Belê. Erê bi Xwedê înşallah xêr û. Niha ez tiştekî din bêjim. Di nava vî gundî hanê de meselen ez bêjim dayikên wek te. Dema hûn li hev dicivin hûn rûdinên hûn herî zêde behsa çi dikin? Yanî di nava rûniştina we de hûn qala çi dikin? Hûn dema berê tînin bîra xwe yan na? Ê çaxa min rê em qala berê dikin. Belê. Ê hinek cahil jî hene carna hinek ji ji ê berê hez dikin dibên hela ji me re qala berê bikin. Ya de niha meselen ez bêjim va ez bi xwe te dî behsa ez rûdinêm behsa jiyana te dikim ne wilo. Yani ez bêjim ji min re qala jiyana xwe bik. Dema zarokê te neviyên te wan zarokê zarokê te derdora te jî rûdinên herî bêtir tu dixwazi qala çi ji wan re bike? Bi Xwedê zarokê min ew wextê ku em dipeyivin em tê li dora min rûdinên ê carna dibe yadê dibe wextê em bergê bûn wextê me ew qeymax dixwar wextê me rûn ew rûnê delal me dixwar yanî qal dikin ew jî qal dikin. Ya dê niha ez dibêjim meselen çîrok yan jî dengbêjî te dî dayikên me herî zêde bi tiştên wilo tên naskirin. Tiştekî wilo li cem te heye? Ê bi Xwedê edê çîrok me ji bîr kirine. Belê. Çîrok. Bes ew kilam lamê keçika te dî hinek jê Belê. me hînê di bîra me de ne. Dikarî ji me qala tiştek yek bike di dua bike ka bê te çi digot wê demê? Ê bi Xwedê me çi digot, me çi digot, me digot Siyaro qurban bira ne siyar ba, lot ne peya ba. Bira til şînboza dêl û bijîkê wê bihina ba. Bira tu li erdê beriyê bê pîvan ba. Bira tu li hêşîka konê rişî erebî dipeya ba. Bira tu ser sîngê min karê min xezalê ji xwe re mêvan ba hey delal. Wey saet xweş be. Dengê te jî xweş e. Bes ya de nizam mana wê meselen dema berê we çima ev kilam digotin? Ya dê em hema wextê me neçûn pûş. Belê. Îca me gund giş ban hev dikir ha em tenê Bata xwe neçûn. dikir. Em ê gund giş me bi ser hevdû keta Belê. û em ê bi çana li pirêzakê danî. Û îca me ê bistiraya heya me pûşê xwe dida hevdû. Me ê piştiyê xwe lê kira û em ê ji te ketana ber piştî xwe bihatana malê. Yanî karê berê ev stran bû. Tiştê herî xweş ev e. Gi mere tiştekî jê hez bike bike û di ber wê de jî mesela mere bistrê, qala çîroka bike, tiştê berê bîn ziman. Xwedê çîrok, berê çîrok hebûn te dê em rûdiniştin. Ê min hewqa min çîrok nedigot. Min li wan guhdarî dikir bes min hewqa çîrok nedigot. Belê. Ya din ha ca ji min qala ev tiştê li ser em bêjin vê de kêleka devê te yan jî Deqana. Çêkiriye erê. Bi Xwedê ev deqana em çûçik bûn. Wî ca ca min wan tanî ca min çêdikir. Wê ca keçikê gund em hîn zarok bûn em lê vedihewiyan. Wî ca ev ariya çirê berê çira hebû. Îca wê eriya çirê dixist kevçî û hinek şîrê xwe bi ser didot û îca pê me dineqişand. Belê. Û me jî lê nerî me digot qey xweş kir. Û îca me çê dikir. Belê. Veya carkê şiar hatibûn. Me veya çê kir. Û yanî wê veya çê. Ev dilin çi in? Ev dilê çi ye? Ev hema awa e. Hema dixet dike. Û îca wê vir jî çê kira. Belê. Min got na ez tirsiya min got yadê min got vê dera dê çi dengilo kam. Yanî hevalê min geleka çê kir min perê xwe jî da min çê nekir xwedê. Belê. Ya de wê de meha ne yanî digotin xweşikbûn e çi ye? Ya ew jî wek çandek bû, adetek bû. Ew jî adetek bû. Deqil xwe dikirin. Erê rast. Zilama jî deqil xwe dikir wey. Ez zanim zilama min dîtiye serê pozê wan yan jî îro kêleka. Na na ê eyn ê heciyê me ev destê wî giş deq bû. Belê. Hinka sûr lê dikir, hinka va çi lê dikir li van dera dikirin. Belê. Ya dê tiştekî din te ji bîr kiribi te ji me re negotibi tu karana bêjî. Berî em xilas bikin yanî. Ê ya dê bi Xwedê yanî ev tarîx heyata me ev bû. Belê. Û îşela wê serokê me ji hevsê derkeve. Înşallah. Û îşela em heya mirinê em dû şehîdê xwe ne. Belê. Û em silavê xwe ji serokê xwe re dişînin. Û em şorişgerê serê çiyar dişînin. Belê. Ki sînga xwe dani gula ji bo me kurda û kurdê me jî hinek hêjan hinek nehêjan ye. Belê. Ha. Hinek nehêjan û hûn vî karî ji bo wan dikin. Belê. Xwedê. Dîsa jî ji bona Kurdistana me azad be. Ew Xwedê îca hema ji bo vê Kurdistanê em mecbûr in. Belê rast e. Saeta te xweş bi yadê em kêfxweş bûn bi dîtina te. Dengê te jî pir xweş bû. Erê wele. Dayikên hêja û delal li gel dayika me jî xeleka me vê heftiya hanê bi dawî dibe. Niha jî ji bona we dibêjim bi xatirê we.